Mamosta carê ji bo festîvala Duhok Amed Bahara Duhokê şad be em kêra din ser çavan. Ser çava ez tevahî gelê Kurd û bi taybet jî gelê Duhokê silav û rêzê xwe pêşkêş dikim. Min zanin navbêna Bakur û Başûr de ti xwevekî ne baş hebûn. Lê bi van em bêjin çalakiya em van tixûba êdî di rih de, di mejî de, di warê zanyariya xwe de em ji ortê radikin. Ew êdî nêzîkayiya me gelekî baştir dibe. Ez vî tiştî bêjim, pêşketina civaka Kurd û Kurdistaniya û warê zanyarî, warê pêşketina em bêjin mafê mirova û azadî û aşîtî û yekîtiya Kurda de gelek pêştetir dibe. Ez hêvîdar im em ê demekî nêzîk de li Amedê, paytextê dila ê Kurda, rojên Duhokê em ê çêkin. Çawa ev biryare carê li destpêkê hate dan ku Amed bihara Duhokê şad be? Belê. Wekî hûn zanin ku bajarvaniya Duhokê peywendiyê gelekî pêz gel Amedê hene û em wekû bajarvaniya Duhokê û Amedê me protokoleka birayîniya heye li 12 8 2009 me ya îmza kirî. Li gorê vê protokolê gelek xale tê de hene. Êk ji xwe xala ku hinartina şandê heme core ji her du bajarvaniya ku de mifay serbora xwe wergirin. Helbet dîsa şandina şandên rewşenbîrî û hunerî û heta yê werzişvan jî û dilayê geştûguzarî û bazirganî jî de ku em mifaşê ku dibînin çimkî em wekû du bajêr du bajêr her çende ku hende sinoyê destgîr hatine kirin em jê vekirin yê dijmina lê belê wekû ziman netewe yek miletîn Kurdistanî ne û em bawerîn jî dê em gelek mifaş serbora wa jî wergîn ew jî dê serborê me wergirin yanî ev ev e gaveke ji bo bezandina sinoran ku em pitirêkî rêzê xwe parêzîn. Dîsan em wekû bajêrvan jî çimkî bajêrvanê rûyê geşê her welatekî ne baraftirî akinciya li wê de dijîn. Ji ber hindê me hewl daye ku ev riyê geşê Duhokê roj bi rojê baştir bîtin. Nûke Amed ya bahara azadiya Duhokê şad bît û ya kar û bizavêt xwe Duhokê dê encam det bi mawê sê roja ku gelek programekê dewlemend e. Dîsan em li wê barê ne ku demekî nêzîk Duhok jî nasandina xwe li Amedê biket rojayên nasandina Amedê. Evro em hez dikin xelkê me Duhokî hemî amadeyî vê govendê bin, govenda Amedê ku Duhokê xwe dete niyasîn mîna xwedîkekê ye. Eger em bên em berê xwe bêne li va çalakê te mirov dikaritin Amedê niyasîtin ji ber hindê xelkê me yê Duhokê em hez dikin pitir hembêza vî karî biket va rojayên Amedê û hêvî dikin nexşe serê wan jî ku ew rojekê azadiya xwe wergirin. û em jî li demekê nêzîk rojayên Duhokê li Amedê encam didin. Fenanê miskîna dê kardê xwe dane dawiyê. Xemera min a bi nişa dixemile tev hatina dilerzin xwe da bona eveyê. Gelî gundî dînar na gul gazil olama ji min nikin. Min soxar li ser gewa xwe kubara li tiqî zû bike xelkê naqi merheba te tu silaveyê. Dudina kubara min û nazik û nazelîn Fenane şekekî ji gulaxê mirabe Etekê sîne bi sînege Pelê xwe veşîne ji berfe ji qiramê ji xinabe Ema di edeme li heye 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 Dîlberê ji bayê xatirê ne eve xwedê me Ez ji bala temrê me zalimê nizanê nizam tu çawanî way Lê min ê. Lê lê min ê lê lê min ê. Dawezê bê ji çemê karê semê dilê min têrana Xwedê re xweş çemê karê De min ê wê nezanî şehîdê Kurdistanê wê serwa çaxsarê De wela mala min şewitî min nezanî şeveka nîvê şevê pê de berdavî bejn û bala egîtanî xwarê. kulê xwe vî gundî tevilek ke. Dewela mala min şewitî wezê li qotiya sor û zerkê. Dewezê rêkê li seroka nime sora bilavekê. Dewela mala min şewitî serê vê sihel halê Kurda temaşekê. Ez Axîn Biro ji paytexta Kurdistana Bakur Amed ji navenda çand hunera Dicle Firatê hunermendê wê derê ne. Bes boy û çand û hunera nasandina Amed û û Başûr û Bakurên Kurdistanê hemû tev di. Boy wê nasandinê, bo gerî wê, bo folklorê wê vê nasandin em hatin vê derê. Belê bi rastî wekû te jî got û hûn jî dibînin îro sê roj e îlgî û eleqeya ku hatiye nîşandan ji teref komên ku ji Amedê hatinin hinek kêm ma. Yani ji terefên civaka Duhokê. Em bêzin ji agahdariyê nekiribin ew tiştekî cuda lê bes kêmasî hebû. Me dixwest di asta herî bilind de cihekî azad e, cihekî di hemû hêlê xwe di hêla aborî di hêla bazirganî de di hêla çand û hunerî de tu tu xemê wî nîne. Divê diha serkeftî be. Divê diha pêşerojê de di nava civaka netewî de deng û asta wê bilind be. Ji ber wê yekê ez bawer im hinekî kêm ma ez wî dibînim lê hêla mêzinê hêla dinê Bakurê Kurdistanê gorî ewqa şert û mercên ku zehmetî, zulm û operasyonên tê meşandin jî li ser xaka Kurdistanê, li ser civak û daristana wê, li ser çand û huner û zimanê wê jî bi hemû hêlên xwe dijî xwe amade kirî ku ji bo ku bidin nasandin. Çi fîstevalên wek vê çengirêke di navbeyna Bakur û Başûr de? Bi festîvalê bi rastî em pêşerojê Pêşerojê bo Başûrê Kurdistanê bi şirîkantiyê daxwazên me hene ku ji niha pê de festîvalên herî mezin hem asta sînemayê, asta şanoyê, ya sporê de, ya çand û hunerî de, ya gelîrî û şaristanî û erdnegariyê de çi hewcîtiyên xwe hebe ya edebiyatê de, wilo ya nivîsî de hemû tiştên xwe berjewendiyên civakî xwe bi vî rengî bidin nasandîn û çand û huner jî Pêşketina civaka xweserî, pêşketina civaka demokratîkê, pêşketina civaka herî ku em ê bêjin bê huner, bê çand tu civak nayê afirandin. Civak bi hunerê girêdayî, huner jî bi civakê girêdayî dibêje heger min te dî di wan çavên dilal ku axa zerîn qedîm têxin dilal. Ew jî bona wê yî. Belê spas xweş. Em gel memnûnî ji Duhokê ji her miletî xebatkara re em spasiya hewe hemiya dikî Xwedê îşê hewe rast bîne bes jingin hewe newe yên me şidayne eniz ji çire çire jingin hewe xwe naşidînin bila yanî xwe bişidînin strana bêjin her tiştî bikin berxwedanê bikin xwe ji bin baskê derêxin heta kengî ma em jinê bindest bin. Em serketinê dixwazin em Me divê dayikek jin niho stirhan ji dayika jin çêbiriye. Dayikê stirhan gotiye çimku dilê dayikê şawitiye. Hey kurê gotî, hey mêrî gotî, hey birayî gotî. Her jin hatiye perçiqandin. Hey çûy bêriyê li halê xwe gotî, hey feqîriyê gotî. Stirhan dayikê gotiye. Ez dixwazim dayik hemî serê xwe rakin yê stirhangê bizanî, yê ferdegê bizanî, yê Qisetkê bizane. Ji min re nabêje bila ji lawê xwe re bêje, bila ji qîza xwe re bêje, bila ji mirovikê xwe re bêje, bila xwe pêş bêxin. Ser çand û hunera Botanê ez ji silav û rêzê xwe ji bajarê Dihokê re dikêşim. Serketin ji hewe re, serketin ji her çar parçeyê Kurdistanê.